Kurd dawa çi dikin li navê mantiqê çi bû? Silêmaniyê. Silêmaniyê, li Silêmaniyê Kurd radibin. Ya fedî bikin yaxî dewleta we nehê yaxî dewleta Kurdan nehe feqîran neh ber xwe dîtî neh wê isim neh bê kirinin. Hîn kewî nekirin hîn rast nekirin û hatin û hicûmê dewletê dikin. Ma hûn çi bibê yaw? Ku feqîrê wî ber xwe nedîtine neh destim nesbê û neh bê kirine yaxî. Bên wek dewletê Erebê 30 sal 40 sal 50 sal bira neh bê bikin dora rabin. Çê nabe yaxî dewleta wan ne. Kurdên Sûrî jî gelkî aciz bûn ha. Kurdên Sûrî Kurdên bi namûs in. Ji bedêla deqîqa tisame dikarin ribek saetê, karin pênc saeta, karin şerê bisekirînin. Kurdên Sûrî bi namûs in. Kurdên Sûrî qebûl nekirin. Qebûl nekirin li ser şimalê Iraqê. Evê rabin muzahara însanan muxriz in, dixwazin qediya Kurdî paş xin. Hîn zûyî zûyî. Kurdê Sûrî. Kurd, Kurdê Silêmaniyê heqê xwe dixwazin hîn zû îş heqê wan. A Kurdê Sûrî gelkî xwe aciz bûn. Kurdê Sûrî di wexta yani Kurdê Sûrî timî pişta şimalê digirin. Di wexta herbê de jî wexta ereba te'de li wan kir sabûn û bulgul û her tişt me ji wan şand. Erê wan tiştek ji me re neşand bera tişt pê nayê bera em ji wan çêtir bin. Û car jî anka îro rol Silêmaniyê Kurd rabûn me qebûl nekir. Me got hîn zû yî. Me got neh dest bi nasmeyê kirinin feqîra. Me got wan bihêlin ser reheta wan. 30 sal me got 30 sal 40 sal 50 salê din Bes têra xwe nehev kirin û teqlîda ereba xwe şik kirin miyê bil miyê bi hezabîra xwe, ehzabê wan û munazebatê wan û irhabê wan li sindil birayê ziblê neh êja bi kurd vera kişin û derkevin destek û derkevin û wan isqat bikin.